Dema te baş Pêşewa li vê derê konferansa ku du rojan wê berdewam dike niha bi axaftinan didome. Dixwazim rasterast mêvanekî xwe em tevlî bernameyê bikin. Birêz Newzad Çiçek ku yek ji rojnamevanek e û li ser rêxistinên îslamî jî xebatên wî yên gelek zêde hene. Armanca vê konferansê çi ye vê sempozyumê dixwazin çi bikin? Gelek spas dikim. Aslında armanca vê konferansê yani meseleyê Kurdê em dibên ke Türkiye'de ê aşitî bese aslında çi dibe? Yani vira engelê wî henin ê dünyayê çi biye ê rojhelatê çi dibe? Em derdê wî dibinin ê nivîskarê wî alîmê min seydayê min ê gelek profesorê min hatine em dibin ke acaba vira çi yani çi dikin ên Türkiye em çi dibikin derdê wî ev e çi Amedê me çêkir Amedê yani meseleyê esas qelb e. Em dibin ke Amedê eğer ki dengê aşitiyê pir were se herhalde İzmir, İstanbulê zî ew dengê aşitî daha rind dibe. Ew neden zî me hat Amedê ev çêkir. Fakat esas meseleyê me yani sadece meseleyê Kurdan e em dibin ama meseleyê Kurdan aslında ne ye? Çünkü Rojhelatê mesele bû, ên Kobanê mesele bû, aynı Irak Kurdistanê Iraqê mesele bû, Îranê mesele bû. Em dibin ki mesele Moro işte Filipinlerê ew meseleyê xwe çi hal kiriye? İrlandê çi hal kiriye? Keza işte Türkistanê çi hal kiriye? Keşmîrê çi hal kiriye? Ew meyman hatine ê Keşmîrê, Moroyê wî sebebê wî çi bû? Engelê wî çi bû? Siyaset çi kir? Em vira wî hal dikin. Baş e, li hin ciya mesela dewletbûn pêk hatin, serxwebûn çêbûn yan jî xweserî otonomî çêbûn, hin ciya federasyon çêbû. Ji bo Kurda îslamvanên vê derê çi dixwazin? Aslında mesele belli ye. Yani Osmanlı çi gose em dibin ki aslında mesele ev e. Yani Osmanlı meseleyê Kurd çi wext çözmüş kiriye se vira Kurdê Türkiye zî em dibin ki mesele ew e. Ew çi ye? Ew hukuk e, adalet e. Mesele ew resmî tarîh dibin. Yani in Türkiye kurulmuş bû se ew resmî tarîh de na meseleyê Kurdan nebû aslında. Meseleyê Kurdan bû, Çerkezan bû, meseleyê Ereban bû, Ermeniyan bû. Ama îro eğer Kurd çi dixwazin se, yönetimê wî çi dixwaziye se em dibin ki ew be. Çi ye ew? Ew federasyon e se federasyon e. Ew özellik e se ew özellik e. Na ew demokratik Türkiye se demokratik Türkiye. Ama em gerek wî qisa bikin. Yani esas konferansê amacê wî em wî qisa bikin Kurd çi dixwazin. Yani em Kurd çi dixwaziye se em dibin ew bin ama Kurd qararê xwe da dibe ki ya kardeşim em vira Türkiye'yi in demokratik bese em derdê me tune bû se tamam e. Ama na işte yönetimi sıkıntı se em dixwazin ki ew Serxwebûn dixwazin serxwebûn, federasyon federasyon. Çi dixwazin? Çi dixwazin?